Silav û rêzdem baş, hêvî dikim ku hûn baş bin. Ez ê îro ji wara çîrokek li ser ziman, bîr û nasnameyê bixwînim. Navê çîroka me Dengê Dayîk e. Şev bû, bajar di bin ronahiya lambeyan de bêdeng xuya dikir. Di pencereya odeyekê de ciwanek li ber kompîterê rûniştî bû. Navê wî Aram bû. Wî ji bo zanîngehê projeyekê amade dikir. Li ser ekranê nivîsandibû. Ziman û nasnameya mirov. Aram çend hûrdeman li ser navê mêze kir. Paşê hêdî nivîsand. Ziman amûra ragihandinê ye. Ew rawestiya. Ev hevok wisa xuya dikir ku tiştek tê de kêm e. Lê çi? Wî hêdî serê xwe bilind kir. Li derveyî pencereyê bajar dişewitî. Di wê kêliyê de telefona wî zengil da. Dayîka wî bû. Aram telefon rakir. Erê dayê. Laliyê din dengê dayîkê hinekî westiyayî bû. Kurê min, tu baş î? Başim. Dayîk çend saniyan bêdeng ma. Paşê got, tu îro dê bêyî ku tu fêm bikî, zimanê xwe ji bîr bikî. Aram keniya. Dayê, ez zimanê xwe ji bîr nakim. Dayîk bersiv neda. Tenê got, dema ku tu hatî malê ez ê tiştekî nîşî te bikim. Telefon qut bû. Aram li ekranê mêze kir. Ji xwe pirsî. Diya min çi dixwaze nîşî min bide? Sibê Aram çû malê. Dayîka wî li odeya kevn rûniştî bû. Li ber lingên wê sindoqek kevn hebû. Sindoq bi tozê veşartî bû. Dayîka wî got, vê veke. Aram sindoq vekir. Di hundirê wê de çend wêne, nivîsek kevn, tesbîhek, çend name û defterek biçûk hebû. Aram defter rakir. Li ser rûpela yekem nivîsandî bû. Ji bo kurê min roja ku ew zimanê xwe bipirse. Aram rawestiya. Dayê, ev ji kê ye? Dayîk bersiv da. Ji bapîrê te ye. Aram bapîrê xwe tenê ji çend wêneyan rast kir. Bapîr gelek sal berê miribû. Wêneyek rakir. Di wêneyê de zilamek li ber çiyayekî rûniştî bû. Di destê wî de çivîkek hebû. Li paş wêneyê nivîsandibû. Mirov dikare ji cihê xwe dûr bikeve. Lê divê ji dengê xwe dûr nekeve. Aram nivîs xwend. Ji dayîka xwe pirsî. Bapîrê min çima ev nivîsiye? Dayîk li wêneyê mêze kir. Ji ber ku ew dizanî ku rojekê tu dê ji min bipirsî. Aram defter vekir. Rûpela yekem vala bû. Rûpela duyem vala bû. Rûpela sêyem tenê yek hevokek tê de hebû. Ziman dema ku kesek pê biaxive zindî dibe. Li rûpelên din gotinên pêşiyan, navên cihên kevnar, çîrokên Kurd, stranên ku Aram nizanibû. û di dawiyê de navên gelek mirovan. Li binê her navî yek peyv hebû. Bîr tê parastin. Aram fêm nekir. Dayê, ev çi ye? Dayîk got, tu divê xwe bixwînî, ne ku ez ji te re bibêjim. Wê şevê Aram dîsa li ber kompîterê rûnişt. Projeya xwe vekir. Hevoka berê li wir bû. Ziman amûra ragihandinê ye. Aram li hevokê mêze kir. Paşê wê jê bir. Li şûna wê nivîsand. Ziman çi ye? Lê bersiv nizanî. Wî li înternetê geriya. Pirtûk vekir. Gotar xwend. Dîroka zimanan lêkolîn kir. Lê her ku zêdetir dixwend, pir zêdetir dibûn. û yek pirs ji hemûyan mezintir bû. Ev pirsahan heke ziman tenê peyv be, çima mirov ji windabûna wî ditirsa. Heke ziman tenê peyv be,
çima mirov ji wendabûna wî ditirse. Dayîkê roja din got, tu dixwazî bersiva xwe bibînî. Aram got, erê, were bi min re. Ew ji bajar derketin. Otomobîl ber bi gundekî piçûk ve diçû. Gundê bapîrê aram bû. Li her du aliyên rêyê çiya bilind bûn. Dayîk bêdeng bû, aram jî. Lê di nav bêdengiyê de aram hest kir ku ew ne tenê ber bi gundekî ve diçe. Ew ber bi beşek ji xwe ve diçe. Gava gihîştên gund malên kevn hîn li cihê xwe bûn. Dîwarên kevirî, deriyên darîn, çiyayên li dûr. Dayîk li deriyekî rawestiya bû. Ev mala bavê min bû. Aram li derî mêze kir. Tu li vir mezin bûyê. Dayîka wî keniya. Erê, paşê li derî dest da û bêdeng got. Li vir ez cara yekem peyva dayîk bihîstim. Aram tiştek negot. Ji bo yekem carê peyva dayîk ji devê wê wisa cuda bihîst. Li ber çeşmeyê pîrejcinek rûniştî bû. Dayîk wê nas dikir. Ev Xezal e. Ew bavê te jî nas dike. Xezal li Aram mêze kir. Tu kurê zîlanî? Aram serê xwe hejand. Xezal keniya. Çavên te yên bapîrê te ne. Paşê bi kurdî qala wî kir. Aram hinek peyvan fêm nekir. Xezal rawestiya. Tu baş nizanî. Aram bi şermî got. Hinekî. Pîrejin bêdeng ma. Paşê got. Ev hinekî rojekê dikare bibe qet na. Xezal destê xwe danî ser deftera kevn. Bapîrê te gelek çîrok dizanî. Aram pirsî. Çima ew van dinivîsand? Xezal bersiv da. Ji ber ku ew ditirsiya ku kesên piştî wî çîrokan ji bîr bikin. Çima? Pîrejin li Aram mêze kir. Ji ber ku çîrokek dema ku tê ji bîr kirin tenê çîrok namîne. Çi dibe? Xezal got. Beşek ji mirovan jî wenda dibe. Xezal dest bi çîrokê kir. Çîroka zilamekî ku salên dirêj ji gundê xwe dûr ketibû. Dema ku vegeriya gund hîn li cihê xwe bû. Çiya hîn li wir bûn. Çeşme hîn di herikî. Lê mirovan peyvên wî kêm fêm dikirin. Wî gelek caran hewl dida ku çîrokên xwe bibêje. Lê her ku sal derbas dibûn peyvên wî kêm bûn. Di dawiyê de zilam tenê yek peyv ji xwe re hişt. 1. Xezal rawestiya. Tu dizanî çima? Aram serê xwe hejand. Ji ber ku mirovek bêyî bîra xwe dikare bijî, lê nikare bi temamî xwe nas bike. Aram êvarê vegeriya malê. Wî kompîter vekir. Projeya zanîngehê li ber wî bû. Lê îcar wî nedixwast tenê gotarên akademîk berhev bike. Wî deftera bapîrê xwe danî ber xwe, rûpelek vekir, nivîsand. Ez Aram im. Paşê rawestiya. Pirsî. Ez kî me? Wî li rûpela din nivîsand. Ez kurê dayîka xwe me. Ez neviyê bapîrê xwe me. Ez mirovekî vê serdemê me. Lê di nav min de dengên gelek nivşan hene. Sibê Aram li zanîngehê projeya xwe nîşan da. Mamosteyê wî got. Ev baş e. Lê tu çima ev qas li ser hest û nasnameyê rawestiyayê? Aram bersiv da. Ji ber ku ziman ji min re tenê mijarek nîne. Mamoste pirsî. Çi ye? Aram çend saniye bêdeng ma. Paşê got. Ziman ew cihe ku mirovek lê dikare xwe bibîne. Ziman ew cihe ku mirovek lê dikare xwe bibîne. Mamoste li wî mêze kir. Ev hevûka te ye? Aram got. Erê.
Aram biryar da ku projeya xwe bi Kurdî amade bike. Kesek ji hevalên wî jê pirsî: Çima Kurdî? Aram keniya: Ji ber ku ez dixwazim tiştekî li ser ziman binivîsim û zimanê min di wê de tunebe çênabe. Hevalê wî bersiv neda. Aram got: Hekî ez li ser zimanê xwe bi zimanekî din tenê biaxivim, wê demê ez dikim ku deriyê xwe ji hundir ve bigirim. Aram projeya xwe ji nû venivîsand. Sernavê projeya wî dengê dayîkê. Di destpêkê de nivîsand: Her mirovekî di jiyana xwe de dengek heye ku cara yekem jê re dibêje tu kî yî. Ji bo gelek mirovan ew dengê dayîkê ye. Lê dayîk tenê mirovek nîne. Dayîk dikare ziman be. Di dema nivîsandina projeyê de Aram peyvek dît ku bapîrê wî gelek caran bi kar anîbû. Peyv di ferhengên nû de hêstan nedihat dîtin. Aram ji dayîka xwe pirsî. Dayîkê got: Bapîrê te wê peyvê ji bapîrê xwe bihîstibû. Aram li defterê nivîsand. Paşê pirsî: Tu hîn jî wê bi kar tînî? Dayîka wî çend saniye rawestiya. Na. Aram şaş bû. Çima? Dayîka wî got: Ji ber ku ez fikirîm ku kesên nû wê peyvê fêm nakin. Aram li dayîka xwe mêze kir. û di wê keliyê de wî tiştekî din fêm kir. Ziman carinan ne ji ber ku kesek dixwaze winda bibe, winda dibe. Ew ji ber ku kesek ditirse ku wî bi kar bîne winda dibe. Aram wê peyvê dîsa bi kar anî. Di malê de, di nivîsê de, di projeyê de, di sohbetê de hinek kesan jê pirsîn: Ev çi peyv e? Aram keniya: Peyvek ji malbata min e. Paşê wateya wê ji wan re got: Kesek peyv nivîsand. Kesek din wê bi telefona xwe tomar kir. Peyv dîsa dest bi jiyanê kir. Aram hîn bêtir dît ku ziman tenê ji bo parastina peyvên kevn nîne. Ziman divê ji bo afirandina peyvên nû jî were bikaranîn. Ji bo zanistê, teknolojiyê, edebiyatê, internetê, zanîngehê, müzîkê û felsefeyê. Wî fêm kir ku zimanê ku tenê li paş xwe dinihêre dikare westiyayî bimîne. Zimanê ku hem li paş xwe û hem li pêşeroja xwe dinihêre dikare bijî. Çend meh piştî wê rojê Aram dîsa çû gund. Xezal hîn li ber çeşmeyê rûniştî bû. Aram li ber wê rawestiya. Ev car ew bi Kurdî dest bi axiftinê kir. Ne hemû peyvan baş digot. Lê hewl dida. Xezal guhdarî dikir. Paşê keniya. Niha te dest pê dikiriye. Aram pirsî: Çi? Pîrejin bersiv da. Dengê xwe. Aram deftera bapîrê xwe derxist. Li rûpela dawiyê nivîsand: Bapîrê min min îro fêm kir. Tu ne ji bo ku ez tenê deftera te biparêzim nivîsandiye. Te ji bo ku ez dest bi nivîsandina deftera xwe bikim nivîsandiye. Paşê rûpela dawiyê bala hişt. Ji ber ku çîroka bapîrê wî li wir qediya. Lê çîroka Aram ji wir dest pê dikir. Salek derbas bû. Aram dest bi dersên Kurdî ji bo zarokên gund kir. Zarok hatin, hin peyvan dizanîn, hin nizanîn. Lê hemûyan meraq dikir. Aram ji wan re çîrok digot. Zarokan dipirsîn, dikeniyan, hin peyvên kevn fêr dibûn. Paşê wan peyvên di defterên xwe de dinivîsand. Di odeya dersê de dengên zarokan belav dibûn. Aram li wan mêze dikir û difikirê: Ev e jiyana ziman. Rojek zarokekî piçûk destê xwe bilind kir. Mamoste, erê, çima em divê Kurdî hîn bibin? Aram çend saniye bêdeng ma. Wî dikaribû gelek bersivan bide.
dikaribû behsa dîrokê bike, dikaribû behsa çandê bike, dikaribû behsa nasnameyê bike. Lê wî tenê got ji ber ku ev yek ji wan dengan e ku divê tu winda nekî. Zarok pirsî, çima? Aram keniya. Ji ber ku rojekê dibe ku ev deng alîkariya te bike ku tu xwe bibînî. Di dawiyê de Aram di projeya xwe de nivîsand. Min fikir dikir ku ez li ser zimanekî lêkolîn dikim. Paşê min fêm kir ku ez li ser xwe lêkolîn dikim. Min fikir dikir ku ziman peyvan digihîne mirovan. Paşê min fêm kir ku ziman mirovan digihîne dîroka xwe. Min fikir dikir ku ziman ji rabirdûyê ye. Paşê min fêm kir ku ziman ji pêşerojê ye jî. Şevek din Aram dîsa li ber kompîterê rûnişt. Hevoka yekem a projeya kevin hîn di bîra wî de bû. Ziman amûra ragahandinê ye. Ew keniya. Paşê hevokek nû nivîsand. Ziman ne tenê tişteke ku em pê diaxivin. Ziman tişteke ku bi wî em xwe nas dikin. Li derveyî pencereyê baran dibariya. Di odeyê de dengê dayîka wî ji dûr vedihat. Aram, tu çi dinivîsî? Aram bersiv da. Dengê me. Di wê şevê de Aram deftera bapîrê xwe girt. Li ser rûpela dawiyê nivîsand. Te ji min re zimanek nehiştî. Te ji min re deriyek hişt. Deriyek ber bi rabirdûyê ve. Deriyek ber bi çandê ve. Deriyek ber bi mirovan ve. û herî girîng deriyek ber bi xwe ve. Aram defter girt. Li ber pencereyê rawestiya. Bajar hîn dişewitî. Dinya hîn digeriya. Lê di hundirê wî de dengek hebû. Dengek ku ji nifşên berê hatibû. Dengek ku niha divê ew veguhêze nifşên bê. Dengê dayîkê hîn li wir bû û çîrok hîn neqediya bû.